Nêzîkî du heftiyane berdewam kar dike. Xelîl Ebdullah êke ji wan şofêrên hefara ku herzî piştî bîvelerza şeşî vê mehê xwe gihandiye Bakurê Kurdistanê bo alîkariya ziyandîtiyên erdhejê. Heta niha çendîn terim dîtîne û deh qaz jî ji bin erdî bo xelkî înayne ji derve. Xelîl xelkê berdereşe û rojane deh demjimêran li Semsûra Bakurê Kurdistanê kar dike. Elhamdulillah me gelek rizgar kiriye û gelek me tiştê wan jê dîtî û me teslîmê Xudanê wan kiriye û me gelek pê keyfxweşî ne. We çi dîtiye? Zêr, para, qase, Me xir tiştê tu anîye dîtî. Li dehî vê mehê were 111 amêrên Herêma Kurdistanê ji hefare, şofer û qelabeyan digel 200 kesan li Semsûrê kar dikin. Rojane li demjimêr heftê spêdê heta pêncî êvarê di karî de ne. Amêr yê di kompanyayeka Herêma Kurdistanê ne û bi hemahengî digel Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bo Bakurê Kurdistanê hatîne. Bi ser çendîn tîman dabeş bûne. Beşek ji wan paşmavên avahiyan radikin, beşek jî li heşt cihên ciyawaz erdî bo kempên awareyan amade dikin. Eva ku vê govê ya muhîm e ji cem dewleta Tirkiye eva vê govê ku em li van bajara de şûr dikin çêkirina kempa ye û bo çêkirina kempa pêdivî mekînê di me hene ku heta nûke ez nedaye me û dawakarî jî kirîne yanî bi resmî jî dawakariyê dikîn ku em zêdetir bimînîn. Ji bilî amêrên li Bakurê Kurdistanê û Semsûrê, 52 amêrên din jî bo Rojavayê Kurdistanê şandîne. Her di çarçoveyê alîkariyên Herêma Kurdistanê bo ziyandîtiyên erdheja Bakur û Rojavayê Kurdistanê. Ev cihe li navenda bajar bi dirêjayê kîlometer hemî wêrane û avahiyên heriftî bûn. Van amêran di mawê kêmtir ji heftiyekê beşa here zora wê bi vî awayî paqij kiriye û bi tenê ev beşê wê maye û her eve bûye sedem ku AFAD û karbedestên Semsûrê daxwaza mana van amêran û van tîman li vê re bikin. Nayif Remezan Rûdaw, Semsûr.